Dem baş xwendekarê hêja û delal ez pêvî me ku hûn baş bin ez mamoste Botam ya Mihemed Borim e mamosteya refa çaremîn ya branşê zanistê civakî. Ez pêvî me em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas kin. Em pirtûka xwe vekin ser rûpela 92 waneya me jî sergotara wê teknolojî di jiyana me de. Em binivîsînin. Me de. Em binerin bê teknolojî jiyana me de çi sûdê li me dike û çi jiyana me zehmet dike ya hêsan dike. Ji xwe di destpêkê de em binerin bê di mala me de yan dibistanê de yan cihê de em çi amûrî bi kar tînin. Ji xwe em binerin ku di malê de pir amûr tên bikaranîn wek em bêjin em bêjin sarinca ku avê di cemidîn ya ku xwarinê nahêle xerab bibe yan xaza ku em pê xwarina xwe çêdikin ya ku alavê ku em pê dixwin û vedixwin di malê de heye. Hin em bêjin li dibistanê gelek amûr hen wek yanî em pê waneyê xwe bi hesanî dibin wek em bêjin deb heye, pênûs heye û lênûs heye gelek tişt hene em pê waneya xwe jî bi hesanî didin û her cihekî bê dema ku el cihekî bim jî amûrek destê min de heye em ew telefon jî ew jî dema ku sem kîjan jî ew amûraya jî di destê mero de ye û bi mero re ye. Û hin amûrên ji mero pêwîst bin jî bi mero re ne. Ji xwe em rewşa va amûra ên berê em bihizirin bê ev amûrana berê hebûn yan tune bûn. Ji xwe di pêşketina jiyanê de ev amûrana li pêşketin. Wek em bêjin mînak di dema berê de di çi di xwarina xwe çêdikirin em dema berê de alavê xwarinê ji kevra hat çêkirin. Em li gelek ser gelek giran dibînin qehfik hene û qehfikê hinê şewitî hene. Ji xwe di wan alavê goşkevir çêkirine xwarina xwe tê germ jî dikirin û tê çêkirin dixwarin. Em bêjin wek em bêjin berê kevçî ji kevir ji keviran ji keviran yan tu bêje dû di pêş ket ji kirom çêbû yan ji hestin çêbû yan ji nihasê çêbû. Yanî demê re em bêjin ev alavê ji kevir çêbûne dû de bi em bêjin bi hestinan çêbûne em bêjin jî bi nihas bê yan bi kiron bê yan bi bafon bi demê re pêş ketin heta dema niha wek em bêjin ev amûrana dema kem de em bêjin wek pênûs û deb di dema berê de tune bû lê bi demê re pêş ket ev alavana di dema berê tune bû lê dema niha de pêş dikin. Hûn jî li ser van tiştan bihizirin ku dema berê de ev tiştana nedihatin dîtin lê dema niha de pêşketin û tên dîtin. Yanî dema berê de em bêjin ew alavana ne pêşketî bûn yanî qedandina xwe pê dikirin lê dema niha hatine pêşkirin û pêşketin û gelek sûc wan tên girtin. Heger hûn bihizirin ku encama ku hûn gihîştînê bi hevalê xwe re em parve bikin. Yanî em bi hevalê xwe re nîqaş bikin ser va amûrê berê û yan niha. Em em mînak em bêjin em çavê xwe bigirin û em bihizirin. Em bihizirin dema ku em ji xew radibin ku dest û rûyên xwe bişon pêwîstiya me çi heye bi henefiyê heye. Lê henefî tune, lê henefî tune. Dema em dixwazin porê xwe şeh bikin lê şeh tune yanî ev amûrana tune ne. Dema ku em dixwazin diranê xwe bişon macûn û firçe tune ev amûrana tune ne. Lê wek em bêjin jî dema ku em cilê xwe dişon, dema em desta dişon ew cilana diperçiqin lê pêwîstiya wê na bi oto heye yanî bi kewîkirina bi rastkirina bi alava rastkirinê heye lê ew alavaya tune ye. Dibînin ku dema em ji malê jî derkevin pêwîstiya me bi kêlîtê heye ku em derî kêlît bikin lê kêlît tune. Li gorî em dihizirin, li gorî em van pirsan ji xwe dikin ku di jiyana me de pêwîstiya me va alava heye lê ev alavana em nabînin. Em nabînin jiyana me zehmet dibe û zor û zehmetiyê em di jiyana xwe dikişînin. Lê dema ku ev amûrana peyda bibin jiyana me hêsan dibe û jiyana xwe bi hêsanî dimeşînin. Ji xwe em em binerin bê kê ev amûr çêkirine û ev teknolojî çawa pêş ketiye. Em xala me em şîrove bikin derbasî xala xwe bibin em binerin bê amûra ku em bi kar tînin kê çêkiriye. Ji xwe em binerin bê kê ev amûrana çêkirine û çawa hatine çêkirin û li pêş xistin. Ev amûrana ku jiyana me hêsan dikin, çêkerekî wan heye. Ev amûrana jî bandora xwe li amûrê din dikin û ew amûr jî pêş dikevin. Û zanebûna kesan jî mirovek ji dest mirovê din digire. Em bêjin kesê ku hin mirova em bînin bavê wana di Barê bavê wana di kargehekê kargehekê dibêje weke bêjê endî hestinkar be di cihekî karê hestinkariyê dike em dibînin layê wî jî hestinkariyê dike û dû de lawê law jî hestinkariyê dike yanî em dibînin ku ev pêşeya û ev amûra ku tê çêkirin ji nifşekî derbasî nifşekî dibe dema ku derbasî Nifşekî ji din jî dibe ew nifşê nû wê amûrê li pêş dixe. Em mînak bijin dema ku dîtin yanî nivîsandin nehatiba dîtin kaxez û ximav jî ximav jî ew dibêj ew ximav a di hundirê pênûsê de yanî dibêj hibir yanî dema berê jî ji xwe bi perîk bû û ew Ximav hebû, parîka xwe tê de dikirin û nivîsandin çêdikirin. Lê dema niha di çepxane jî çapxane jî hatine çêkirin, pênûs hatine çêkirin. Bi pir cûreyan ev amûrana li pêş ketin. Wek ma got dema ku nivîsîn tune ba, kaxez û ximav jî tune bûn. Lê dema ku nivîsîn hat dîtin, pêwîstiya nivîsînê bi çi heye? Bi ximavê û bi û kaxezî heye. Ji xwe bi pêşketina van amûra jî çapxane hatin dîtin. Ji xwe bi pêşketina çapxaneyê jî pêşketin ketin nava civakê û ev pêşketinaya belav bû. Ji xwe teknolojî gorî em dibînin ev amûrana bi lezeke zêde pêş dikeve û diguhere û xwe nû dike. Ji xwe ku em ji vê teknolojiyê fêm bikin pêwîst e em di dema berê de bihizirin ku ev amûrana ne bi destê mirovekî tenê hatine çêkirin lê çêkirina va amûra bi destê gelek mirova hatiye çêkirin yanî ne mirovekî tenê em bêjin pênûs di dema berê de em bêjin ximav û kaxez di dema berê de çêkiriye ew mirov tenê bila gelek mirova ev Tiştkirine em bêjin ev ximav û kaxez afirandin û mirovê di alavê xwarinê afirandin û mirovê di em em bêjin alavê û em bêjin alavê alavê em bêjin alavê muzîkê û ên kêfê û û em bêjin çêkirina cilan yanî her mirovekî bi bi ev amûrên cuda çêkirina yanî ne mirov bi keda mirovekî tenê ye keda mirova gişa yanî di dîrokê de çêkirina va amûra di cih digire yanî gelek mirova ev amûrana çêkirine mirovekî tenê bi vê çêkirinê rabûye. Ji xwe gorî em dinerin di mirov ji destpêka dîrokê de heta niha li himber xwezayê di nava tekoşînekê dimaye. Xwestiye xwezayê li gorî pêdiviyên xwe bikarîne. Ji xwe em dibînin mirov di xwezayê de çiqa tekoşînê dike ku amûra çêk wek me em bêjin amûrê muzîkê em mînak bêjin amûrê muzîkê dema berê pêwîstiya ku amûrê muzîkê çêkin pêwîstiya wan çi hebû bi dar hebû yanî dar ji dara qut dikirin û dikirin alava bilûrê yanî em bêjin dikirin alava bilûrê bilûrê dikirin alava bêje def hebû yanî em bêjin wek van alava ji xwezayê girtine. Mirov di nava vê tekoşînê dimaye ku xwe pêş bixe û hin cara jî di tekoşîna bi tekoşîna xwezayê re bi bin ketiye û hin jî pêş ketiye. Dema ku bin ketiye yanî dema ku ew amûr çêkiriye pê re tê sûd jê newergirtiye yanî nehatiye girtin jê sû. Ji xwe wek me got tekoşîna mirov di nava xwezayê de mayî û amûr hatine çêkirin û xwe bi çêkirina we amûra li pêş xistiye û hin caran jî bin ketiye sûd jê nehatiye wergirtin. Wek me got di dema berê de ev alavana tune bûn dema dê û bavan de û dapîr û bapîra de ev alavana tune bûn yanî Em bêjin wek alavê niha di hundirê mala de yanî pêwîstiya mirovan pê tê wek em bêjin otobîs otobîs geştî em bêjin amûra cila dişo amûra çêkirina xwarinê yanî ev alavana em bêjin di dema berê de tune bû dema dayik û. bavê me de û dapîr û bapîrê me de lê bi demê re pêşketin çêbû û ev alavana hatin bi pêş xistin. Wek em dibînin jî alavê cûr bi cûr hene hin em binerin di hundirê dibistanê de em bêjin wek alava hundirê dibistanê wek em bêjin dep heye, pênûs heye, hin makroskop ji bo branşê zanyarî hene, ji bo bîrkarî em bêjin alavê bîrkarî hene û wek em bêjin alavê erdnîgarî hene yanî hin hene ser li ser yanî elektrîkê ne û hin hene jî bi destan tên şîrovekirin. Ev alavane wek me got hundirê dibistanê de di hundirê malê de wek em bêjin mekîneya cilan dişon a tozmişê ev alavana jî di hundirê malê de hene em bêjin di hundirê nexweşxaneya de jî wek em bêjin tebeq mihwerî heye yanî gelek alav hene ê hilmê hene ê em bêjin Mirov hilma wayî a em bêjin a çêkirî a hilma em bêjin jê dibêjin hilma yanî tenefsa sînaî yanî ew hilma çêkirî mirov ku nikaribe xwezayî bikişîne bi riya wa alava dikişîne dema niha jî gelek pêwîstiya mirova pê heye di hundirê nexweşxaneya di û wek me got di hundirê dibistana jî de ne û di hundirê mala jî de ne û li her cihî jî pêwîstiya me Bi va alava heye alavên pêşketî wek em mînak bêjin telîfon jî ew jî amûrek e her dem destê me de ye û em nikarin ji dev jê jî biqerin. Yanî ev alavana di jiyana me de cih girtine û em nikarin ji wan jî dûr kevin. Ji xwe bi vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin û em derbasî pirsên xwe bibin. Em derbasî pirsê xwe bin, pirsa me yekemîn dibêje rola teknolojî di jiyana we de çi ye? Em şîrove bikin bê rola teknolojî di jiyana me çi ye? Ji xwe wek me got pêwîstiya me bi gelek amûrê pêwîstiya me gelek amûrê teknolojî hene. Dema ku em li malê bin pêwîstiya me bi makîneya cilatşo heye, bi tozmijê heye, bi alavê xwarin û vexwarinê heye, bi alavê çêkirina Çêkirina xwarinê heye. Dema ku em dibistanê bin pêwîstiya me bi branş bi her branşek jî alavek jê pêwîst e. Wek em bêjin branşê zanyarî alavê zanyarî jê pêwîst in. Wek me got bîrkarî alavê bîrkarî jê pêwîst in. Wek me got erdnîgarî alavê erdnîgarî jê pêwîst in. Wek me got pêwîstiya me bi geştê heye ji bo veguhezandinê bi otobûsê heye ji bo veguhezandinê Yanî gorî em bêjin jiyana me pêwîstiya wê bi hemû amûran tên û ev amûrêna jî bandoreke erînî li jiyana me dike, jiyana me hêsan dike û bi demê re em pêş dikevin û jiyan hesantir dibe. Ji xwe bi vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin û bimînin kêf xweşiyê de.